Biryara cerd û bêreqê. Li erda beriyê ji deman dawiya biharê ye. Dinya roj bi roj germ dibe, çêre hişk dibin, çem û avê kaniyan hêdî hêdî roj bi roj dimiçiqin. Li beriyê xwediyê pez û terşan ji bona xwe û keriyên xwe bar dikirin. Xwe li cihê çêre heye û xwe li nêzîkî bîran digirtin. Li erda beriyê sê ribê xelkê xwedî pez bûn û koçerî dikirin. Çêre û avê avê jiyana wan diguherand. Ji bona wan cihê man û nemanê bû û av û çêre. Bû av û çêre. Loma li erda beriyê gelek malbatan, gelek êlan û gelek berê eşîran çavsorî li hev dikirin. Kî xurt bûya bi wê xurtiyê tade dida kesê qels. Çoyê kê bi Di ser yê kê re bûya peyva wan jî di ser ya ser ser sera yê din re bû. Ji ber vê jî timî ji bona cihê çêrê li heb çêre lê hebû, cihê av lê hebû û ji ber warên ku lê datanîn pevçûn derdiket. Ji aliyê xurtiyê ve li erda beriyê milî bi 12 êl û berên xwe, bi 32 hezar malên xwe xwediyê hêza herî xurt bû. Li gorî vê hêz û xurtiya xwe jî hukmê xwe li eşîran eşîrên derdora xwe dikir. Piştî wan ji nav gelek eşîran du eşîrên din yê herî xurt hebûn û her car di navbera wan her du hêzan de pevçûnan rû didan. Ev her du eşîr Gêsî û Tirkmen bûn. Ew jî di nav xwe de gelek caran pev diketin û şerê giran di navbera wan de jî diqewimî. Te yê bigota qey xurtiya eşîran bi xurtî û jîriya serok û rêveberên wan yê ve giradayî bû. Wan eşîrên xurt xwediyê xwe û rêberên jîr û zane bûn. Çawa ku nav û dengê Îbrahîm Paşayê Milan li her deverê belav bûbû û dewleta Osmanî hesabê jirbûn û zanebûna wî û hukmê wî dikir, her wisa nav û dengê serokê eşîra Tirkan 40 Îbrahîm û serokê eşîrê eşîra Gêsan Eferê Gêsî û birayê wî Utman tevlî bavê wan yê navdar Uêd Begê Kal Şixê Gêsan jî li her deverê belav bûbûn. Dawiya vê biharê gava ku teyr, çivîk, xezal û heywanên çolê çolêyê bê zar û bê ziman xwe li cihê hênik digirtin û diçûn qîmeta bîrê beriyê zêdetir dibûn. Şivanan didan peşiya kerê xwe û ji bona avdanê dihatin ser devê bîran. Şivanên Gêsan û Tirkan jî wek şivanên Milan pezên xwe didan ber xwe û dihatin ser ava bîran. Lê wek her car dîsa Milan tehde li şivan, berîvan û kesên Gêsî û Tirkî dikirin. Milî pir bûn, xurt bûn, bi wan karîbû. Gelek caran nedihîştin eşîrên ne ji wan xweşikî keriyên xwe av bidin. Lê rast bihatena nedihiştin avçiyê wan avê bibin. Peyv diavêtin jinên eşîrên din. Li çolê kengî kes pê xistana li şivanan dixistin. Ji heçî cihê ku ji wan re lazim bû diqewirandin, berdidan wan. Tama wan eşîrên din ji destê milan nemabû. Her ku dem derbas dibû nema destê wan îdare dikirin. Ji destê milan ne de ne di tu halî de bûn. Ji ber ku tim dihatin qewirandin, lêxistin dixwarin. Ji ser devê bîran dihatin qewirandin û peyvên giran bê rûmet dikirin. Ew ecizî û neraziya bêdeng ya eşîrên wek eşîre eşîran wek ava gewimî gewimî be bi carek re dikir û biteqiya. Hatibû wê radeyê ku keç û bûkên Tirk û Gêsan nema diwêrin ji tirsa milan derkevin derve. Neme got hatibû ber derbûn û teqandinê. Çawa ku li her deverê dinyayê heta wextekî mexdûr dikarin çavên xwe ji zilmê re bigirin û debar dikin, li erda beriyê jî wisa bû. Li erda beriyê jî rojekê li ser ava bîrê şivanên milan li şivanekî gêsan xistibûn û ji qîza şêxê gêsan Uêyd Beg re peyvên giran kiribûn. Li ser vê qewimînê xwe Eferê Gêsî hatibû û bê destûr derbasî dîwanê bûbû. Gava ku Zehra Xatûn hatibû hundir dîwanê koma eşîra Tirkan tevlî 40 Îbrahîm li bin kon rûniştibûn daxwaza yekbûnê. û bi hev re êrîşî ser milan ji gêsan dikir. Plan û piştgiriya dewleta Osmanî jî li xwesteka xwe zêde dikir. Zehra Xatûnê tevlî birek qîz û bûkan ajotibûn diwana gêsan li hemberî serokê Tirk û gêsan sekinîbûn û Zehra bi wê hêrsê gotibû, Xweliya vê dinyayê giştik li serê we be. Ma qey hûn dibêjin em zilam in? Hûn li qilafetê xwe dinêrin, li simbêlên ber pozê xwe dinêrin û hûn xwe zilam dihesibînin. Bila ew zilamiya we di binê erdê keve. Qet carekê serê xwe rakin, li derdora xwe binêrin, belkî pozê we bişewite. Ma Hûn nabînin namûs bi me re nema. Milan lingên xwe radan û namûs bi me re nehiştin. Ew çi dikin em dengê xwe dernaxînin. Çi ji me re dibêjin em deng nînin xwe û serê xwe berdidin ber xwe. Em çiqasî deng ji xwe nînin em bêtir zêdegaviyê dikin. Ma qey Heta kengî ew ê li çolê li we xin, pezê we ji we bistînin, we ji ber we ji ser cihê lê çêre we ye biqewirînin. Nehêlin hûn li guheran pezê xwe mexel bikin, ji ser devê bîran me biqewitînin, nehêlin em pezê xwe av bidin, avê nedin me, ev çi hal e, ev çi zilm e? Em ê em ê jin û keçê Tirk û Gêsan şewra xwe bikin. Ji vira û vê wê de em ê nema vê neheqiyê heqaretê qebûl bikin. Heger hûn zilamtiya xwe dikin bikin, na heger hûn ceger nakin li hemberî milan me biparêzin. Em ê wê we berdin û xwe li nav 32,000 malê milan bigirin. Bi vî awayî em ê nema jintiyê ji we re bikin, hûn zanibin, qet nebe ew ê destê mer destê mêrê milan li ser me hebe hebe û ew ê ji me re bibin star. Wan peyvên Zehra Xatûnê, Egîd, Mêrxas, Beg, Axa û serokên her du eşîran êşandin. Gelekî bi wan tade hatibû, kes ne li benda tiştekî wisa bû. Li ser van peyvên Zehre Xatûnê hema wê rojê Gêsan daxwaza yekitî û bi hev re êrîşkirina ser milan qebûl kirin. Tirk û Gesan li wira şewra xwe gerandin soz û bext dan hev. Bi telaqê jin berdanê û bi hev re son xwarin ku ew ê xwe ji vî halê xerab rizgar bikin û ew ê xwîna xwe birjînin û perdeya şermê ji ser xwe biavêjin. Zilaman nav nivînên jinên xwe li xwe heram kirin û biryara cerd û bêraqa giran dan. Sond xwarin ku ahd kirin ku ew ê bajon ser 32,000 malê Mîlan û ew ê agir berdin konê paşayê wan. Ew ê sindoqê zêran ji bona kon ji binê konê wî derxînin. Tenê bi vêya neman, sond xwarin ku ahd kirin ku her pênc qîzên Milan yê bi çelengî û bêdewiya xwe nav Navê wan li dinyayê belav bûye, ew ê bigirin û bînin nav eşîr û berê Tirk û Gêsan. Digotin çelengî û bêdewiya wan pir zêde ye, nav û denyê wan dinya girtiye, bila xort û ciwanên me Tirk û Gêsan li husn û çelengiya wan keçikan temaşe bikin, bi vê re nediman navê wan dihejmartin û digotin, Yek beyaza emo heyva li çardan e, Yek Fetûma Elo Sîncar xezala li çolan e, yek Edûla Kîkî xwediyê çelengî û cemala giran e, yek Gozel Xatûn xweyê çîloyê îzolî tercumana çar xweya ye, yek jî Edûla Paşê serfirazê 32,000 malê mîlan e. Wek ji xewnekê şiyar bibûn, wek nuh li xwe hay bibûn, bê heta niha di Di çi rewşeke genî de bûn û diviya berî niha ji bi gelek wextî ev sertewandin û bêrûmetî qebûl nekiribana li dema çûyê poşman bibûn. Wek bixwazin heyfa demên bihûrî jî hilînin wext di ser biryara xwe re derbas nekirin. Li hev rûniştin ew ê kî pêşengiyê wî cerd û bêreqê bikin. Ji nav xwe hilbijartin. Tevdîreke xwe gerandin û li gorî wê tifaq, şêwr, tevdûrê wîsa û tevgeriyan. Çiqas kal û yextiyar dê êl eşîr û berên Tirk û Gêsan de hebûn li dora konê Çil Îbrahîm Paşayê Tirkan kom bûn. Ew bû bêraqa yekê. Çil Îbrahîm bû serokê wan yextiyaran. Çiqaş diz, rêbir, qesasên mêra û hêçî zilamên asê hebûn li dora konê Kosê Weys. Egîdê deman kom bûn. Ew bû bêreqa dudan. Kosa Weys bû serokê wan. Konê Sisiya konê Eyûbê Mistefa kekê Zozan padîşahê xortan bû. Hecî xortan di êl, eşîr û berê tirk û gêsan de hebûn li dora konê wî kom bûn. Ew bû bêreqa Sisiyan, Eyûbê Mistefa bû serokê wan. Konê Çaran konê Eferê Gêsî kekê Utman Xelefa Uwêd Beg Begê Kal şexê Gêsan bû. Çiqas Gêsiyan xerbî û şerqî hebûn, kes ji wan neman giştik hatin li dora konê wî kom bûn, ew bû bêreqa çaran û eferê Gêsî û ser bû serdarê wan. Ji ber konê wî siwar bûn hezar siwarê delûlan cot bi cot li delûlan siwar bibûn. Her wisa 50 qîzê serokên yê bi nav û deng ji bin vî konî siwar bûn. Ew ê Utbe bi xwe re derxistina derxistana erda erda beriyê. Ew ê Utbe li pişt wan bisekiniya seba ku di şer de culhet û wêrek wêrekatî bihata wan ew ê wan keçikana ji wan re bilirindana kengî ku zor li wan bihata û di cengê de biş Bişkestana ji we jî ew ê ev 50 qîz li şûna xwe nehiştana û dîsa li meydana şer û dijmin vegeriyana. Serdarê serdara wan qîzana gişa xwe Eferê Gêsî Zehra Xatûn bû. Bi çar bêraqan bi 12 defan Bi 12 hirpoçiyan û bi utbeya bi utbeya jî 50 qîzan qîzên qîzê serokan bi 2700 siwarê hespan û bi 1000 siwarê delûlan ji bona 32 hezar malên milan daketin erdê beriyê. Wexta ku wana bi Vê ecêbê de ketin erda beriyê, xeber belav bû çiqas koçer hebûn di erda beriyê de neman. Giştik ji ber samê wan samê wan reviyan, nexwestin bibin qurbana xezaba wan.